Li aliyekî din temaşevanê hêja endama fermandariya YPJ Rohilat Efrîn bi riya hevpeyvînekê li gel Rojnewsê re behsa gelek mijaran kir, yek ji wan jî mijara YPJ di nava destûra Sûriyê û artêşa Sûriyê de bû. Rohilat Efrîn anî ziman ku temaşevanê hêja hetanî ku YPJ êdî di nava destûra Sûriyê û artêşa Sûriyê de êdî misoger were bicihkirin, ew ê têkoşîna xwe heta dawiyê jî berdewam bikin. Her wiha Rohilat diyar kir ku temaşevanê hêja kampanya ji bonakê piştgiriya YPJ'ê li seranserê cîhanê hatibû êdî dest pê kirin gelekî girîng e. Lewma ew bang li her kesî dike ku tevî piştgiriya YPJ'ê bibin. Derketina destkeftî ji bo xwedî derketina jinan, ji bo xwedî derketina YPJ, tevahî gel, tevahî jin hem li cîhanê hem jî li Başûrê Kurdistanê me dît ku bi destekên pir xort derketin pêş. Elbet ev ji bo me cihê şanazî, cihê rêzdarî, cihê daha zêdetir bi taybetî di hebûn hebûna YPJ'ê de parastin Cihê nirxdayînê ye û bi îsrarê ye. YPJ pêdiviyekî esas bû ku di salên 2013 de fermî xwe damezrîne û bi konferansekê de zaten hate damezrandin û weke hêza parastina jin hate avakirin. Elbet ev pêdiviya parastinê çawa ku li hemû wexta de heman demê di bin şert û hemû şert û mercan de Pêwîstiya ku civakek xwe biparêzê, jin xwe biparêzê, welatek xwe biparêzê, pêwîstî bi vê heye ku bi rastî di hemû qadan de li ser bingeha pîvana parastinê xwe bi rêxistin bike. Şoreşekî li ser bingeh, li ser îrade, li ser cewherê jinan yê ku hat destpêkirin bi pêşengtiya jin û bi taybetî di nav de parastina YPJ, Weke hêzekî parastinê a YPJ, elbet di Rojava de di hemû jinan de carekî din vegera îradebûn, vegera xwebûn, vegera xwebirêxistinkirin, vegera xweperwerdekirin da çêkirin. Nîqaşê ku hatin kirin de û niha jî yê ku di pêvajoyên dawî de bi riyê ku hevdîtinên dawî yê ku bi riyê fermandarên me re çêbûn, yanê Sûriye û hikûmeta demkî vê dixwaze weke YPJ dikare derbasî hêza asayîşê bibe. Yanê di vê manê de me gelek caran evna pênasekirin anîn ser ziman. YPJ hêzekî bi rastî resen e ku di nav civaka me de hatiye qebûlkirin. Ji ber wê yanê xebatê ku em jî bidin meşandin di nava weke artêş, weke hêza parastin elbet ji vir û pê de jî li ser vê bingehê daxwaz hatin kirin ku fermîkirina wê çêbibe. Li beramber hêzekî weke hêza DAIŞ'ê eger sekna jin, pêşengtiya jin, rêbaza şerê ku di şexsê YPJ'ê de yê ku li hember vê hêzê hatî kirin, hemû jinan li her derê ev ji bo xwe weke hêza çareserî dît. Ji bo wê elbet Yanî tenê weke daxwaz ne, dibe ku her jinek li ku derê bê xwedî li mafê xwe derkeve. Eger bi wê rengî hemû sazî dengê xwe bidin vê yekê, ew ê di Sûriya nû de jî diha zêdetir bi qebûlkirina mafê jinan yê ku gerek e bi rastî bê garantîkirin, ew ê di Sûriyê de jî him îstîqrar him eman çêbibe.